Rojavayê Kurdistanê hemû demê we xweş min temaşevanê Rojava TV. Bi xelekeke nû ji bernameya Bersifa Rast em pêşberî we ne. Xeleka me her hefteyê li bajarekê ye. Xeleka me nî destpêkê li bajarê Qamişlo me dest pê kir. Him me xelat û pirsê xwe hazir kirine. Ka em ê bi hev re kolanê bajarê Qamişlo bigerin û em ê bersifa xwe nî rast bigirin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Xwed bişwarim çawa ne? Çawa lo salet saxbê xwedî. Çawa yê xalo xwed bişwarim? Saxbê rehmet dê û bavê te. Sax xalo xalo destpêkê we nas bikin. Silêman Cuma ji taxa Helîliyê me. Ser çava xalo xalo te? Em Semîr mala Fato me ji Hara Xerbî. Xalo ser çava wala xalo me we dît û nan wan lê dixin wala me kan bên cem we hepkî sihbetê jî bi wer bikin. Ka karê we çawa yê û çiqas sal tu vî karî de yî? Ev teqrîbe 30 salê me di vî karî de. Xal tu ji bajarê Qamşo bi xwe yî ne? Ji bajar bi xwe me li Qamşo bi xwe çêbûm. Mesela firneyê hûn saet çi vedikin û saet çi digirin û karê wê çawa yî? Em saet pêncê sibehê tên, saet şeş nanê me derdikevê. Em dimînin heya teqrîbe 12 û nîv yekê nîro. Elhamdulillah. Ê baş xalo. Em jî ji televîzyona Rojava ne, bernamicê me jî bersifa rast e. Pirs me re ne, heger we bersifa rast da em ê xelatekê bidin we. Saeta we xweş. Lê hazir in? Em hazir in caz. Xal tu jî kar pê alîkariyê bika. Camêr rehmet dê bavê te. İnşallah. Tamam. Xal ji xwe pirsê me tê bikişîn, tu şansê xwe ne. Vay. Tê pirsekê bikişîne, em ê pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me xal dibêje Şoreşa Rojava ji kû dekê dest pê kir? Şoreşa Şoreşa Rojava ji kû dekê dest pê kir? Şimalê Şerqê Sûrî dest pê kir. Erê ji kîjan bajarê dest pê kir? Dixwaze ez hinek te re alîkar bim canî. Kerem bik. Bajarê Qamişlo ya Kobanê ya Amûdê ya Efrînê. Bajarê Qamişlo. Şoreşa Rojava ji kû dest pê kir? Şoreşa Rojava ji Kobanê dest pê kir. Ji Kobanê dest pê kir. Te kir. Li nigava şerê wa û mala Birzanî hat alî wana kirin, ew bidayeta şoreşê bû. Xalo ka tu çi ser zani? Mesela kijan kijan mehê de bû? Di mehê de ez di mehê de bi debet nizanim bes ez ji te dikarim bêjim bê di sala 2014 de bû. 15 de. Ka xalo tu dibê çi? Walla weko go yanî destpêk ji Amûdê belişî ji Kobanê belişî efwen ez dibêjim walla 13 de bû 13 14 di wa hidûda de bû ez dibêjim. Yanî xwe we cewab rast da. Şoreşa Rojava ji Kobanê dest pê kir. Bes ew xwe 2012 dest pê kir. Nozdeh Tîrmehê 2012 Şoreşa Rojava wê çaxê dest pê kir. Walla êmim wilo 13 ya 14 ye bû. Yanî zû de ji bo wilo ev jî wek bê 14 sal ser qediyayî em yanî kem bûyî piçkî cem e ji bo wilo. Berê rast. Tê bala me bêje yanî sala ku şerê wêna çêbû belişîn ew tê bala me bes bi debit sala yanî ev vokana te got 12 13 14 sal çêbûne. Berê rast xwe bersifa we rast bû ji Kobanê dest pê kir be ji 2012 de bû. 19 Tîrmeyê 2012 Şoreşa Rojava dest pê kir. 12 de bû 2000. Ê ka em dawî de çi dixwazin bêjin? Yanî tiştê em dixwazin îtîfaqî di nav me çêbibe. Wek dibêjin îdara zatiyê hinin henin wed'ê we xas in, te'ban in yanî wilo tişt biha bûn in. Ez zanim wek dibêjin wek em û wa Ehmed Şerh hîn xweşikayî bi hev re neniştin em lev nehatin. Tiştê me li vir biha bûn in. Yanî anaka nan nan jî bê wele çi bê biha yanî ana em nan 2500 dî didin. Ji ber ku em ardê xwe bi dolara dikirin. Em ne bi Sûrî dikirin. Yanî ana her kîseke 23 dolara dikirin. Yanî te'del me ye yanî û mazot jî bi zor têra me dike ya nake ser wed'ê firinê. Û gelek jî hene wilo me'cenat jî wilo nin. Ê wek dibêjin ê. Ê wek dibêjin ê molê ê yanî tu herê ser yanî ana ferûc berê bîsta bû ana 27 yî. Yanî hemû tişt biha bû yanî ev vê fetrê niza wilo. Em dixwazin wilo pişkî erzan bê. Wed'ê me xas e yanî Qamişlo wed'ê we xas e. Valla înşallah demê pêş di xweştir bibe. Ji xwe hûn jî me re bihê em yanka diyarîkê jî bidin we. Ji xwe ji ber we sal pê derdexist we nav pê derxist em ê diyarîkê bidin we her du. Camê Xwedê ji te razî. Kerem kin ev ji diyariya we ye. Saeta we xweş be. Merhaba, çawa yî? Ser çaval û sala. Xalo destpêkê em te nas bikin? Ramadan şofêrê xeta Lêliyê min. Belê xalo tu ji xelkê Hilêliyê bi xwe yî? Ez ji xelkê Lêliyê bi xwe me. Ev çiqas tu ser xetê dişixuli? Walla gişter bê 30 sal belkî dîqînekê. Teqrîba 30 sal min şehade derxistiye. Ez hîn ser taksîya rehmetî bavê xwe dişixulîm. Di xetê de bû. Min jê stîlam kir û heta ana. Lê xalo ka karê we çawa derbas dibe? Ji xwe piştî ev demê ku ev mehruqat wan zêde bûn karê we çawa yê? Belê Xwedê kar ê ku li ser karê xwe be yanî nanê xwe derdixîne miya xwe derdixîne. Ji bo mehruqata ê me muxasatê me heye. Te dît her heftîkê 75 da dirme. Ge em di beled bişuxulin besî me ye. Ema gim dikim ji dervî beled têra me nake. Xalo têra we dike yani mesela te got 75 we têra we dike? Ê mana vaş tebî gava ke em di dimnê beled bişuxulin têra me dike. Ema sefra wek Hesekê ji me re bê, wek Qehtaniyê bê, wek Dirbêsiyê wana bê têra me nake em dirin beranî dikirin. A gaziyê ji derve bi 5600 werqê tişkî wilo teqrîben. Em jî ji televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heger te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Temam înşallah. Lê hazir e? Ser çava. Temam. Ew pirsê me ne tê tê ji xwe bikişîne. Tamam. Tu şans şansa te çawa ye? Tamam wala baş. Kamê xwe rêke bikişîne. Ha, Tê yekê ji xwe bikişîne xwe. Ama bera ev. Galo pirsa me dibêje kîjan wextî rejîma Bees hat hilweşandin? Yani gava ket. Rejîma Bees gava ket kîjan demê bû kîjan wextî bû? Sala çû ya dehê meha 12 bû ya heştê meha 12 bû. Deh ya heşt. Walla ez dibêjim belkî heştê meha 12 bû. Ez zanim par bû sala çû. Xeyo dehê meha heşta dehê meha 12 bû. Ka ser ser alîkar bim hebî. Alîkar Dibêje 12 meha yekê, bîstê meha dua, heştê meha 12 ya sê meha pênca. Heştê meha 12. Dawî. Dawî, cewaba dawî heştê meha 12 bû. Ê bê xew wexta ew dema ku rejîm ket wê çaxê ka hestê xwe bînin ser ziman çawa bû piştî 50 salî wilo piştî rejîm hat hilweşandin. Ev xwe me yanî ez rabûm ez daketim îşê xwe min dît çi dikeyî ne tebîî me bawer nekirê me û ne min tenê milet tevî bawer nekir. Ama em ji wî zilmê xelas bûn. Yanî erê tiştê heyatê xweşî hebû jî lê bilmuqabil zilm jî hebû, zor jî hebû. Me derbas kir. Erê wala em gişlo bi kêfxweş bûn yani piştî piştî erê piştî 50 salî û ew wekta got zilm wan erê zêdî 50 salî jî. Sala jî derbas kiribû yanî bo xewnekê me yeqîn nekir. Min tev yeqîn nekir. Ku kav çi hebû gor nîzam ketî û me heta me bi çavê xwe dît. Erê wala xalo ji xwe cewaba te jî rast bû ji xwe tu diyarî kê me re bihî. Ka tu dayî di çi dixwaz ji me re bêje? Walla em tewfîqê ji we dixwazin û serkeftin ji miletê me re. Quwet biyadê çawa yî? Saxbî, saet xweş, saxbî Rebbî hûn çawa ne? Walla sax biyadê sihet çawa yî? Elhamdulillah Xwedê emrê we dirêj ke Rebbî. Sax biyadê Xwedê emrê te jî dirêj bike. Walla yadê me te dî me got ka bên sihbetê bi te bikin silav kê te bikin bine la çawa yî? Çavê me ehla wesehla lawkêm ya ehla wesehla Xwedê we biwefiqîne Rebbî. Sax biyadê yadê bên pirsa xwe bikin tu li vê de kê kar dike? Erê bi Xwedê ez alî zilamê xwe dikim zilamê min xid ratînî ez jî pîrek tên ez alî wî na hema hesaba dikim. Qelem pîrek mir mirtah in bêhtir. Çi pê ve ye wala baş e. Seyadê ez bêm keleka te rûnê. Kadem bêm vê de kêrûnê. Yadê ka karê we çawa derbas bilo te qebûl heye alem wan cem we dikin. Elhamdülillah birêm baş e elhamdülillah baş e. Xwedê ewda yanî roj najê alem baş û dev najê ewda çik dikin heseb. Carê bacayên so îro bi çi qasî hûn difiroşin? Îro welle dora demna 6:30 demna 7:30 yanî newê baş 7:30 êdî 6:30 heseb ku em tînin heseb bes esarê me baş. Bacanê reş yadê? Bacanê reş ê piçûk bi di duwa me didan wek vana em şeşa erê welle. Erê yadê yadê em televîzyona Rojava ne. Ji xwe navê bernamecê me jî bersifa rast e. Erê em ê pirsekê ji te bikin. Got te cewaba ê dawe em ê diyarîkê bidin te. Bera ne zehmet bê ha. La wala yadê em ê tê pirsa xwe bikişîn tu şensê xwe ne. Ê de bera ses çav. Yadê Xwedê emrê te dirêj bike. Çavê Xwedê emrê te jî dirêj bike. Va pirsê me van e, tê ji xwe pirsekê bikişîn. Yadê pirsa me gotinê pêşiyan e. Nas ki? Yadê cimla key ez ê nîvê bêjim tê bikemilîne. E. Dibêje baran ji ewrê reş tê. Kar. Kar ji ewrê spî. Baran ji ewrê reş tê. Kar ca tê bikemilîne. Baran ji ewrê reş tê û kar jêhatbûnê tê. Yani wextana dema me ew karekî bike yani ew karê me bo pêş keve bo karê me ser keve me ne devî hezkirinek hebe şeke be heta hes yani çi Dilê xweş tê. Baran ji ewrê reş Reş tê û kar ji dilê xweş tê. Berê rastkar sibê jî yadê. Baran ji ewrê reş tê û kar ji dilê xweş tê. Berê wela yadê rast bû. Xwe baran ji ewrê reş tê kar ji dilê xweş tê. Yani ew mero çi karî bike gek yani Çi kar bê ku mero hejê bike jê hes bike wek mewhîbê ye. Ilim te dî tetewur tê çêbû. Bes ku ku mero hes jê neke ebeden mero çik nake. Mewhîbe ye rast. Wela rast yadê ji xwe te jî Bersiva me te rast da me, tu me xelateke rehît dawî tu çi dixwazî ji me re bêjî yadê? Walla ez dixwazim Xwedê Teala rojnî xweştir ji ê me bidê we Rebbî la û îşelle û rojava xweş bibê bêhtir bêhtir. Elhemdulillah ana zimanê me ye em mirtah in. Va ana tu tê mir peyv didê ez mirtah im. Zarokê min dirin kurdî ez mirtah im. Îşelle rojnî xweştir hûn ji me bibînin layim. Me gelekî berê dît, me gelekî zehmetî dî ana elhemdulillah. Xwedê we biwefiqînê Rebbî la. Sax bi Xwedê em ê te dirêj bike. Ka em ê xelatekê bidin yadê jî ji ber cewaba rast da. Kêfxweş bûn yadê dîtina te. Ez jî gelekî kêfxweş bûm bi we saeta we xweş. Xwedê emrê we dirêj ke. Sax bi yadê kemek vaye yadê. Wey sax bê qurban, sax bê Rebbî. Merhaba xal çawa yî? Ser silav ser çava ehl û sehlen. Ser çava xal dest pê kem te nas bikin. Ez Saad Ferso me ji bajarê Qamişlê me. Ez temenê me nihaka 67 sal e, sala 1958 ez ciya xwe çêbûm yani. Ehl û sehla xalo temenekî mezin be emrekî dirêj bij te re. Xalo wela me dikana te dît me got kam bên cem te sohbetê bi te re bikin. Ev karê tu dike ev çikengî di kîjan salê tu tivî karê dike ev karê te nî hunerê wan ev çend salê te tu vê dekê. Ev ketî sala 31 de ez vî karê dikim. Piştê zewicê min dît min divê karkî mî dijî hebe têra min nake ratib yanî ez mamoste bûm ratib bi têra mirov nake fe min karkî dijî diber kir û hin jî ez bêtir pê nehatim naskirin û yanî min gelek şagirtî min ew fêrî muzîkê kirin yanî. Ê xayo em bêjin tu bi çi bandor bû heta te ev xeta anî danî pêşiya xwe? Yanî mesela bavê te bû, papîrê we bû, dest pê kiribû te ji ser xeta wan meşiya ya tu bi çikî din bandor bû heta te dest pê. Na na ev ne ev giş bûn yanî birakî min hebû lê dixist bi zaroktî yanî min bi zaroktî yanî dikaribê temenê me zîna sefê çara pênca bûm yanî nadeh salî 12 salî 11 salî Berî 12 salî ez zanim min dahiş tembûrê yanî tembûr a birê min bû ê ji min mesel cem me li gund em navê gundê me Til Erbîtê dor sê kîlometrî dûrî Qamişlê li wê dekê gelek tembûrvana lê dixist yek ji wana birê min bû birê min tembûrê baş lê dixist min radiş tembûra wî yanî wê çaxê. Em televîzyona Rojava ne hinek pirs me re hene. Tê pirsa xwe bikişîne ku heger te cewaba rast da em ê xelatekê bidin te. Ê rast bidim rast nebêjin vê ez xelatê zorê ji we bistî. Wela tê zorê bisî xalo. Berê kam ê pirsê xwe derxîne tê pirsê bikişîne. Vay tê pirsekê bikişîne tu şansê xwe ne me çi pirsê ji te bikin. Berê xalo bid min lê ne. Na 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 çênabe. Xalo dibêje navê rast ya helbestvan navdar Cegerxwîn. Navê Cegerxwîn yê rast çi ye? Mele Şêx Mûsî. Xalo ya te neştim te re alîkar bijî. Mele Şêx Mûsî. Rast wela xalo xalo ka tu çi ser zani ser Cegerxwîn tu çi zani ji me hebkî behsa wî jî bike. Bi xwedî Cegerxwîn yanî ez dikare bêje ew helbestvanê ji ber helbestvanê bilind e nav Kurda de. Zanê dema ki li gunda yekî zane hebû giş lê vedigeriyan û navkî mezin didanê. Fe Cegerxwîn wê dema kesî nizanî bixwenda û binivîsanda û ti seqafeta wayî bilind tunebû. Cegerxwîn gelek seqafeta wî hebû gelekî zane bû. Û siyasetê fêm dikir û dît meselen tehda axa çiqasî heye, tehda va mela berê miletê xwe didin ku zanîn qediya kurdî heye û di riya wa helbesta digiyan miletê xwe û dixwest xelk wa helbesta bixwînin, êş û derdê xwe di wa helbesta bînin û hebkî waî bibin û bidin wisa dema xwe di dema wî de Ez bêjim kesî wek wî jêhatî ke helbestvan tune be, bîrwer tune bû, rêkek baş da pêşa helbestvana, xelkê gelek fêde jê kir yanî. Rast ji xwe navê rast ê helbestvan Cegerxwîn Şexmûs Elî navî nê rast xwe te ji xwe te cewaba rast da. Ana mî xelata kê jî bi te. Xalo pişt û şimer tê şimer stranekê jî bêjin. Ez ê meqta'ekê we qala Cegerxwîn kir, ez ê Stranek ji awazê me ez ê meqte'kê bêjim. Berê xwe vaya vêya diyare te ji me meqte'kê jî bî. Ey dîlberê Bê bawerê ka soz û peymanê berê Ey dîlberê bê bawerê ka soz û peymanê berê Dêska veke zêlfa şeke dil ti carî pîr neke Dêska veke Zilfa şeke dil ti carî pîr nekir. Dêmê digeş çavên direş xalên hebeş birhên biweş. Dêmê digeş çavê direş Xalên hebeş dêmên digeş Gul wek devî lêv hinkivî Şêrîn devê min tim dibê Gul wek devî lêv hinkivî Şêrîn devê min tim dibê. Her hebî destê te sax be, Xwedê emrê we dirêj bike. Gelek spas, gelek spas, sax be. Sax be xalo dawî çi dixwaz ji me re bêje? Ez spasiya we dikim cîlê me yîne, xortê me yîne, kêfa me tê gijê hatînin, kar dikin, nav kar de ne, ev tişkê gelekî baş e. Belkî dema me de me nikarîbû ew karê pir kirba ji ber ku sedemek hebû, kes nîzamek hebû, rejîmek hebû. Ne taş heta civata nedişem herin civata yanê bi rastî gelek te'de li me kirin. Haka demek xweş hatî bi ser Kurda de hêviyê me heye û Kurd dest bikin û hêviyê me heye xortê me bêtir guh bidin xwe û pêş kevin û pêş kevin em serfiraz in. Wê sax be xwe sax saeta te xweş be maliya xwe be. Merhaba xalo, çawa yî? Darsan sab rehma xwe li dê bavê te. Çawa yî? Kerem bikin kerem bikin. Sabr. Çawa yî? Baş rehet? Sab rehma xwe li dê bavê te sabr. Hûn çawa ne? Baş in sab. Xalo dest pê kin em te nas bikin. Mamoste Fewaz Temo ji bajarê Qamişlo. Ser çava. Xalo tu ji Qamişlo bi xwe ya hûn jînê hatin hûn Qamişlo malê? Em ehlê Qamişlo guş ehlê gunda bûn bes zû dem hatin Qamişlo. Yani bu çend salê we hûn Qamişlo? Ev şixulê 54 sal 50 68 dem hatin Qamişlo. Çava xwe xwe dikana te va çî dikana te? Xwediyê dikana em dikana kîsa ez muelimkî muteqaid im. Me got çêtir em ji xwe bab rizqekî jî û wensekî jî bi rastî a kîsayê qedehê çayên, qehweyî, klîneksên, fehmên, lezaqen û tişt min çê wilo ne. Yek te şî çi cem te dimeşe? Bi rastî eza gava ki eza hebe la semahallah camêr ma camêr dost ma dostê me henin tên cem min dibin qehwe qedeh dimeşin. Û esarê te çawa? İnşallah baş bin. Bi delîl esarê min qenc in alem tên cem yanî dikana min şixulê ehe. Belê rast ji xwe got teamla me ro xweş bû esarê me ro xweş bû ji xwe alem jî wê vê çaxê. Taban ez gelkî marûf im diqam şo de muelimkî kevn im ji ehlê hara xerbî min xelkî ji min nas kin. Tu mamosteyê çi bû? Mamosteyê îbtîdaî. Sefa yekî heta sefa şişa. Ji xwe em bîj televîzyona Rojava ne. Hinek pirs me re ne. Em ê pirsê xwe ji te bikin. Ji xwe te cewaba rast da em ê xelatekê bi te. Salan ser çava kerem kin. Sax be çayê te hezar sal be. Va tê pirsekê çi? Pirsa me mamik e, hizorey. Eh. Hizora çawa ne? Walla ez û şansê xwe dibînim, kerem bik. Dibêje şev bûk e û biro pepûk e. Ev çi ye? Şev bûk e, biro lempeyî. Ji xwe bifikir, hema cî dî tewlo ku. Lempe kahrebeyî. Şev bûk û biro. Şev bûk e, bêketî şewqa lempeyî û biro mirove dimirîne. Ey wala ya wala te rast da wala. Ehla û sehlen ser çava. Çava. Belê wala ji xwe şev bû ke biro bû ke ji xwe ew jî kahrebeyê. Şev lempe bû can haka kahrebeyî. Ji xwe na belkî karbe nemayî. Karbe elhamdulillah tune jî erê wala tune fitira qut bûyî ser me. Necva em pê re ba bi rastî em ê şerpeze bibana. Berê ya bo ji xwe cewaba te jî rast derket. Em ê xelatekê bidin te. Kerem bike bo ev jî xelata te ye. Ka tu dawî di çi dixwaz bêje? Saxiya we, saxiya we dixwazim înşallah hûn pêş kevin bêtir serkeftin ji we re û saeta we xweş. Sax be ya bo saeta te jî xweş be. Saeta we xweş be. Xatirê we. Wela sax be, sax be. Wela em kêfxweş bûm dîtina te. Kişa naskim tên cemê ehla û sehlan serçava. Kengî bên mehelê we tişk lazim bî jî ehla û sehlan. Serçava xwe ya xatirê te xwe. Merhaba çawa yî? Merhaba serçava ehlen we sehlen. Sax be. Xalo destpêkê em te nas bikin. Zibêr Zînel, Me'lim mutqaid. Belê serçava tu ji Qamişlo yî? Ez ji Qamişlo. Belê. Yanî hûn li Qamişlo çêbûnî yan hûn ji devera hat? Ez ji gundê Topiz bûm. Ez hatim li Qamişlo heya sifê niha min xwend. Dûr ez çûm Dar Me'limîn çar sala min xwend Şamê û me'lim jî ez 40 sal kêm çar meh Ez me'limê sefê mam û ez ana mutqaid im ji 2018. Belê, xwe te got me'lim, tu me'limê çi bû? Yanî îbtîdayî wan bû? Îbtîdayî bû. Me'limê îbtîdayî li medresa Lîwa. Belê, ser çava, belê e. Ebo karê te çi ye? Ana ka piştî te teqas henî karê te çi ye? Yanî erê em mutqaid in lê ez nesekinî me. Ez çar sala di hererekê de min kar kir û ana ez di îzaa bûyer de kar dikim. Belê, Xwedê quwetê bi te û her hebî. Ji xwe em jî ji televîzyona Rojava ne. Pirs me re ne. Eger te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ser çava. Maş. Lê hazir e? Ez hazir im. Ez amade me. Belê ser çava. Pirsa me tê bikişîn. Tê pirsa xwe bikişîn. Yanî tu şensê xwe ne. Em ê çi pirsê ji te bikin? Şensê min tune law dê ser çava. La ya ça. Wala tu pirsê tu şensê xwe ye. Eh ka bidin. Bera a dawî. Eh yala a dawî. Belê. Pirsa me dibêje bazara herî kevnar li bajarê Qamişlo kîjan e? Bazara herî kevnar. Derî Qamişlo gelek bazar tê de ne. A herî kevnar li Qamişlo di. Sûka herî kevnar em bi zimanê amî biştexilin. Bes gelek ê kevn hene. Yanî sûka goşt hebû baş kevn e. Cê komîsyon pişt camiya mezin hebû ê xidra ew jî kevn bû. Sûka nîvê sûkê a cem geraca Cibbo wana ew jî penêr ma penêr tê de bû ew jî kevn bû. Dûr bû sûka tirka. Ez dibê ev sûkê gelkî û sûka kuleka jî ji xwe mewgif ew ser ceq ceq bû bîdayeta hala teya. Berê ji xwe gelek sûk li bajarê Qamişlo ne bes yek heye yanî tê yanî tê tê naskirin ew sûk a herî kevnare li Qamişlo de ye bi navekî tê tê gotin yanî tu bixwazî zê hinek çina ji te bêjim yanî bi te re alîkar bim yanî. Min digot qey sûka goşt a. A cem camiya mezin. Û te dî ana bûyî sûka Xidra jî. Ê ka em ê şer em ê şer mesela dibêjin bazara Ereboka sûka Ereboka ya ya sûka Tirka a sûka Tirkî ya sûka a Ezra. Ev hema min giş gotin ji xeynî a Ezra. A Ezra dikan in teban. A Ezra. Ew jî tên sûk yanî bi navê sûk tê naskirin. Heya ana jî xera nebûyî li eno milkê Yehûdiyayê. Bes nav mane, navê Ezra heye lê yekî di îstîlam kiriye û nabe bînayet jî lê eno çênabe. Ew jî ji kevnare ye û giş biharat bûn û giş tişmiştê Ezra tu biçûwa çi lê hebû? Ê berê ca ka tu tu dibêjî kîjan a herî kevnare yanî? Herî kevna yanî ji va ji vanê ki te got. Ji vanê te got ma a Ezra. Ma sûka Ezra ew ew a herî kevn bû. Ji xwe bi navekî din jî tê naskirin, sûka Etarîn. Ji xwe ew giş etarîn in. Giş etarîn in yani uturat û û biharat û hîn jî wilo ye. Û hîn jî wilo ye bi dû dî ca dibe sûqi saxa. Ez dibê gerek ew kevn be. Yanî sûka bazara herî kevnare bajarê Qamişlo kîjan de kevn? Dikim ha li gor emrê min ez dibê ew a herî kevn bû. A çî navê? Sûka Etarîn a Ezra. Ê ka tu çi ser wê zanê? Yanî dikanê wê na teqrîba 40 50 dikanî ye viyalî û viyalî giş hîn ax in û blok in yanî kelpîç û blok in ne xeyirî ye çê nabe bikin bînayet ya çemento bikin teban emlak li yehûd e bes hinek ketinê bi kirê didin meslehet emlak li yehûd li vir daîrak wa heye pera didin wana. Û nefsa wa dikana mayî ebeden nexeyirîye. Te her biharata lê heye, te her eturat lê hene, te her çi tiştê tu bixwazî hunguv, rûnê erebî, heta sihr jî lê hebû. Yanî heta devgirêdank li cem Ezra hebû. Ne yanî çinê lo tên gotin û alem çûnû wê dekê ev aliyê te got sihr vana. Gelek gelek diçûn êg bixwesta yekî bibîne meselen êg ji bo hevdu bernedin êg zarok ji war çê nabin miyê bil miyê ji emrê min tê bîra min hinek diçûn cem wan e û gelkî jî mutfail bûn û zanebûn yehûdî sihr cem wan mueked hebû. Yani xalo ev dikan in û dikan hebûn alem diçûn cem wan ya. Nefsa ê dikançî diçûn cem îca mala wî jî li cem dikanê bû yanî exlebê wa dikana wî û mala wî yek bû. Belê wela ji xwe te got sûka Ezra ji xwe ew wêya a rast bû. Belê wela rast e serkeftin bi ji te re ji xwe çî xelatek me re bihîn xelata te bin te ji te kerem bik. Dawî te got te hererekê de te karij dikirine kitêbê te wan nivîskarê te. A pirtûk me ez bi xwe mesûlê pirtûkxaneya hererekê bûm. Her me gelek pirtûk diweziandin yanî me Me li êgit bixwenda, me li wa diweziand. Pirtûkek min heyî min derxist, meqalatê min in û tercema min e di mecella Şermola de, kovara Şermola. Bi navê çi bû ew? Kitêba te bi navê çi bû? Xebxebet el Yera. Bi navê erebî bû. Xebxebet el Yera enwana wê na, bes teban kurmancî jî tê hebû û erebî jî û metelok jî û gelek tişt mişt tê de. Kaş me hema ewlo tiştekî jêr bêje. Bîra nivîskar. Yanî meqalatê gi min di bûyer didanîbûn berî Deh 12 sal a me ew civandin. Tercematê mesrehya, çîroka min tercimandin erebî, ji kurmancî min dikir erebî û min dineşirandin û ser sîret heyata min jî û ser şixulê gi min kiriye û melimtiya gi min kiriye û teban ez hinkî li ronahî jî mam, ronahiya sehafê û ez çûm ronahiya tilfizyonê jî. Maşallah te gelek xebat kiriye. Şima ma cumlakê hevokekê ji bîr evê te nivîsandî. Yanî bêtir kêfa min ji zecel re tê. Zecela Libnanî li vir gelkî tune. Ez karim ji te re bê la siltan û la rical û û la l-beng û la emwal û ma fî ehle min el-însan el-mirtah û fadî balû. Ebeden ma fî ehle min el-însan el-mirtah û fadî balû. Û Xwedê we biwefqî. Silav saeta te jî xweş bûm kêfxweş bûm dîtina te. Berê temaşevanê me bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me bersifa xwe nî rast da û hûn me diyariyê xwe jî bela kirin. Me re bin heta heftîk din û min bînin bi xêr û xweşiyê din.